Birêz Muharrem Erbî mafnas li Diyarbekira Bakurê Kurdistanê digel me ye. Kek Muharrem dema te baş be. Taben seredana vê dawiyê ya Erdogan hem bo Diyarbekirê hem bo Erziromê hin daxuaniyên nerm hene, behsê pêvajoyeke nû ya çawatiya çaresera pirsa Kurdan li Tirkiyê tê kirin. Dîtina te fêlen tiştekî wisa rojevê de heye gelo? Dem baş. Wek hûn zanin demek dirêj e, nêzî du sal sê sal e li Amedê ne civîn çêdibin, ne kes tên kêla kev, yek nikare biaxife. Qedexekirinek mezin li Amedê û li herêmê henin. Do civîna Dîtamê çêbû, em kêfxweş bûn, hêviya Kurda, hêviya gelek kes û nûnerê sazî teze bû, nû bû. Ji Îzmîrê, Sembolê, li Konyayê gelek ciya nûnerê saziya beşdarê civînê bûbûn. Ji bo me gelek baş bû, ji Bakurê jî gelek nûnerên saziyê beşdar bûbûn. Kesek xeber dan, fikr û düşünceyê xwe anîn ziman, tev dixwazin 93 heya 2015 wek hûn zanin gelek car ji bo pêvajoya aştiyê dest pê kir, lê mixabin kut bû. Nûnerên saziya tev gotinê xwe hanin ziman ve tev zî dixwazin dîsa pêvajoyek aştiyê dîsa dest pê bike. Kes memnûn nine ji vê ewkê. Demek dirêj çatışma çênabin, kes pir zêde nakevin lêkolînê. Lê dîsa zî mixabin Kurd zî, Türk zî, gelê Kurd û Türk zî nave hev de aştiyekî mayînde, aştiyekî dirêj û dîrokî bê ziman. Profesor Doktor Wahab Coşkun hevalê min ê zanîngehê gelek berfireh xeber da. Pêvajoya aştiyê çima qut bû, pêşiya wê de çi bertek henin. Tev heba hebû hanî Taban kak Muharrem ez dixwazim serinca te bizanibim. Niha behsê vê pêvajoyê tê kirin. Taban pêvajoya pirsa Kurdan li Tirkiyê pirseke heqîqî ye. Nek muxalefet û nek desalatdarî kes nikare înkara vê yekê bike. Lê rê û rêbazên çareseriya vê pirsê heta vê gavê jî heger hatibine destnîşankirin hindek qonaxan de rawestiyane, nemane. Vê gavê jî behsek heye, dengoyek heye ku ev pirse bête çareserkirin. Dîtina te vê gavê niyeteke cidî heye û çawa bête çareserkirin? Wek hûn zanin pêvajoyek 2014 15 wextê dest pê kir, kesek li wê hebûn çûn Îmraliyê gelek car çûn Qandîlê û siyasetmedarê Tirkiye xeberdan Selahattin Demirtaş û İdris Baluken îro di ondir danin. Bi rastî baweriya Kurda qutbî nemayî lê feqet dîsa zî carna carna hêla hikûmetê axaftin çêdibe. Wek hûn zanin demek nêz da nûnerê AKP zagonê bingehîn anayasa 21ê dîsa qala wî kir. Em anayasayekî nû çêdikin û ruha 21ê em dixwazin tê de çêbi. Axaftin nava hêla siyasetê de heyî lê feqet mixabin tiştek sistematîk heyî tuneyî em ka nizanin belkî bin pişt deriya axaftin çêdibe. Lê gelê Kurd, gelê Türk, nûnerên sazî nêzî 40-50 kes beşdar bû. Tev zî dixwazin dîsa pêvajoyek nû bira dest pê bike. Bira her du halî zî kumê xwe denin pêşiya xwe, kêmasiya wan her du halî zî zêde bû. Bira kêmasiyek jî ortê bira rabin. Lê çavkaniya a sêyemîn ji dervayê bira gelo hebe tune bi ser wî zî me gelek car nixaş kir. Hinek kes gotin bira çavkanîkê hebe, hinek kes gotin bira êdî çavkanî Belê, belê, kak Muharrem, tu nabînî gelo niha hat wî serdemî de û di vê gavê de têgihiştineke baş ya vê pirsê heye? Hem ji cem Turkan wekû xelkê Turk dizanin ke fêlen pirseke haşahelnegir li Tirkiyeyê pirsa Kurdan e. Heta ev pirse neyête çareserkirin rewşa Tirkiyeyê jî rewşekî aram nabe. Di heman dem de hemû aliyên Tirkiyeyê jî dizanin heqîqeteke ku pirsa Kurdan heye. Kewata di vî çarçovî de gelo hûn çawa dibînin? Gelo niyeteke wan ya cidî heye ku fêlen vê pirsê çareser bikin an mucerred propagandaya hilbijarina serinca Kurdan rabikêşin? Bi rastî dibêj yanî fikr û ramanê min ev e demek nêz de ew ê hilbijartin çêbe. Ji bo hilbijartinê gelek sazî lêkolîn çêkirin. Îtîfaqa MHP û AKP 140 e, îtîfaqa CHP û İyi Partî 140 e, her du ortê sekinîn. Her kes goyok daye Kurda gelo ew ê HDP û Kurd raya xwe bidin kîja halê. Ena ji bo wê, ji bo wê ez bawer im hikûmet zî hêla CHP zî çûndin û hatine ew ê zêde bibe. Ew ê werin herêmê, werin Amedê, werin herêmê bigerin, Bakurê Kurdistanê ew ê bigerin, bi wan re xeber bidin. Ka êdî zikê Kurda têr bî, yanî êdî artık gavek mezin û em bêjin somut dixwazin. Xeberdan û axaftin heyî gelek tişta dibêjin. Wek hûn zanin yanî Erdogan hat Diyarbekirê gelek car got em ê aştî aştiyek mayînde em ê çêkin, pêvajoyek nû dest pê bikin. Lê ena mixabin dibêjin me xirab nekir wan xirab kir. Ew dibêjin êla din dinê jî bêjin me xirab nekir wan xirab kir. Rast e her du alî jî kêmasiyê wan hebû lê feqet aştî tiştekî du neyî. Yanî ena Tirkiye nikare pêş ve here. Yanî pirsgirêka Kurd çareser nebe Tirkiye ne li Ewropayê ne li dinyayê yek wî qebûl jî nake. Tirkiye viya baş zane lê çikar em bêjim siyasetmedar siyaset dixwaze her dem li îktidarê be. Her dem ser koltuxê rûnê. Yanî menfaeta wan pêşiya pirsgirêka Kurd e. Belê taban kak Muharrem ez dixwazim evê jî bikime pirsiyarek. Belê tu zanî pirsa Kurdan pirsekî hetmî ye û tu zanî her layenekê Tirkiyê her hizbekê Tirkiyê Dengê Kurdan bi dest xistibe ew desthilatdar bûye. Li ser demê CHP'ê bigire, li ser demê AKP'ê bigire fermo dengê Kurdan li pal AKP'ê niye. Niha her kesek dibîne ku li gor rapirsiyan dengê wê tê xwarê. Û Kurdan jî we'ya wan ya siyasî tê geşt niha bû pirsa wan ya netewî li caran cudatir e. Vê gavê xwe nas dike, mafê xwe nas dike, dizane pirsa yê heqîqî çi ye. Te behsê aliyên siyasî kir. Kaweta aliyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê ta çend e? Ev vê derfetê bi destê wan de be, bi giring werbigirin digel aliyê beramberê Tirkiyê. Hewl bidin ku fiilen weke zextekê bikar bînin vê pirsê di esas de çareser bikin. Yani wek hûn zanin nûnerên HDP, siyasetmedarên HDP, berpirsyarê saziyê sivîl, rojnamevan, kesek ser pirsgirêka Kurd biaxife û hikûmet rexne bike tev ondir dayî. Yek nikare ser sosyal medyayê, ser Twitterê, ser Instagram tişkî binivîsîne. Loma yekhalî berdewam dike. Yanî carna carna em bêjin berpirsyarê hikûmet derkeve dibê em dixwazin vî îşê çêkin û dîsa vîya bîr va dikin. Ka ne qenalê televizyonê Tirk, ne rojnamanê wê Tirk, ne cîkî yanî berpirsyarê HDP û berpirsyarê em bêjim saziyê sivîl ê Kurd yek tune yek nikare biaxive, yek nikare xeber bide. Qedexekirin mezin ser wan heyî. Loma yekalî yanî pêvajoyek yekalî ev îş nabe. Belê kay Muharrem taban ev dûrpêça li ser ku te gotî HDP ku niha dengê piraniya Bakurê Kurdistanê pêk tîne di nava parlemanê Tirkiyê temsîl dike. Kewata ev dûrpêçkirin, ev çiqas girtin, çiqas bêdengkirin, çiqas siyaseta qeyûman. Tu di nava Bakurê Kurdistanê de tu li Diyarbekirê gelo kariye îrada xelkê Bakurê Kurdistanê lawaz bike, wan wesatê bigihînin ke xwedî li pirsa xwe ya netewî, pirsa xwe ya ziman, pirsa xwe ya nasnameyê dûr kevin. Yanî armanca xwe bi dest xistiye van fişaran. Na, gel dûr nakeve. Yanî gel Na na na. Mixabin wek hûn zanin yanî nêzî 150 sal e Kurd serê xwe rakirî mesela dema Osmaniyê de 13 car îtiraz kir serê xwe rakir dema Komara Tirkiyeyê de 16 car yanî 29 car Gelê Kurd 150 sal e nasnama xwe dixwaze, azadiya xwe dixwaze û ew nava 150 salê de wek hûn zanin kuştin, sirgün, koçberî gelek tişt çêbû. Lê hîna zî gelê Kurd carna em xeber didin dengê xwe hinek kêm dikin lê dîsa zî nêrînê xwe tênin ziman, mafê xwe dixwazin, zimanê xwe dixwazin, perwerdeyê dixwazin. Mesela şaredarî destê wan destê Kurda de hatî sandin. Kesek şaredariyê dişoxilin li va yek Kurd tune yî. Berpirsyar tev ji ew kê têne yanî Stenbolê ciyê din e têne. Yanî Kurd hêna ciyê xwe nin dîsa mafê xwe dixwazin, azadiya xwe dixwazin. Lê titirsin, tirsekî mezin zêde heyî. Yek nikare devê xwe veke, yek nikare xeber bide, yek nikare şîrove bike, yek nikare tişkî binivîsîne. Yanî ez 25 sal dema HP da heya ena nava siyasetê da min demkî ewa min nedî, qedexe kirin ewa min nedî. Em tev mahkum in. Em tev de ser ser siyasetmedara gelek doz û lêpirsin heyî. Lê dîsa zî hêviya Kurda ji bo hêla pêvajo aştiyekî nû heyî dixwaze pêvajoyek nû dest pê bike. Ka dewlet çiqas samîmî çiqa ji bo hilbijartinê vê çê dike em wî nizanin. Bele, em ê çavdêriya rewşê bikin bizanîn guhertin dê çawa bin gelo ser li dûr vê pirsê birêz Muharrem Erbey mafnas li Diyarbekirê gel me bû. Êvareke xweş kek Muharrem. Dem baş.